Rewşa beşekê ji gundên Herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê hêdî hêdî esayî dibe. Karwanên derketina hawirdeyan ber bi navçeyên xwe ve berdewam in û vegera koçberên Efrînê jî ranewestiyaye. Li gor zanyariyên ku Tora Medyayî ya Rûdawê ji herêmê wergirtine, Bi hatina werzê buharê re hejmareke zêdetir ji hawirdeyan ji herêmê derdikevin. Wese hêvna gelek xelkî na zêh ji Efrînê derdikevê. Yanê wek grûpa derdikevin, xelkî Şamê bi ten xwe derket, piraniyê xelkî Humsê derdikevê, her bajarkî derdikevin. Lê ya min ji wê bi destpêkê xelkî me û Efrînê gelek hat. Bi rastî yanê bi seda qafîle hatin. Lê aniha her dinê ber germê derê, dinê germ dibe ber biharê derê, xelkî na zeh zêde derdikevin, idmane derdikevin û xelkî me û Efrînê tên lê kêm niha, aniha wetîrê vegerandinê xwe kêm e. Ez bawer im heta Eîdê, heta cejnê piraniyê derkevin. Dinê germ bibe û xelkê derkeve û mekteb jî medrese heta bi dawiyê bi kes namîne di Efrînê de. Derketina hawirdeyan û valabûna malên koçberan derfeta vegerê baştir kiriye. Em hêvîn xelkê me Efrînê vegere, giştik vegere ji ber malê di wan vala bûne, milkî wan bi hacet xebata wan û karê wan e ji bo milkî xwe pêş xînin. Bangê me ji xelkê me Efrînê li derve li bendê tiştî memînin, vegerin milkî xwe û malê di xwe li benda we ne. Û xelkê Efrînê em ê xelkê li vir mane, em jî alîkar in ji bo we, em çi kanibin em ê ji we re bikin, em gî bi hev re Efrînê carek din jiyan bikin. Serokê Xwecehiya Bilbilê ya ENKS'ê Îsmet Xelîl ji Rûdawê re got, 210 malbatên hawirde li gundê Kotana bûn. Niha tenê 40 mal mane. 190 malbat ji gund koçber bûn. Heta niha 16 malbat vegeriyane. 45 malbatên hawirde li gundê Heyama bûn. Niha heşt mal mane. 70 malbat ji gund koçber bûn, heta niha tenê pênc malbat vegeriyane. Li gor amaran, vegera koçberên Efrînê ne li gor rêjeya valabûna gundan ji hawirdeyan e. Husên Omer, Rûdaw.